خرج داغه بگونینه وان کوچران لیدانینه برخو میان دچرینه و بخوره تفکانینه جبرنامه جنگه سلاوره تماشاوان هجا جنگه همه ایرو خرج داغه امی بالی بکشیم سر چیای خرج داغه و هاور دوره جنگه دست بید که نهاجی ازلمه برپال چه قرجداغه تابی دما ام بیجن مجارا مچیا به نایوی واتی کوج بلی چیا پی باس کرنه مدیجتنن لپشت من دشتا قرجداغه دیسا هیه دشتا کود در دورا گنده قلیایه قلیا جی 4-5 گندان پیکته گنده کی برفره بقاسی ناحیه مزنه لوی داره گلک چاندنیا امبیج بهتر اونزان قرجلاغ برنج بنابو دنگه چاندنیا برنجی لوی داره تکرن داشتال پیش مخیات که ده همان دمی دلوی داشته جبو چاندنیا برنج جبو به آفدانجی گولت امپجوگ خاطنه چیکرن آوا خوازایی کوچی چای قرجلاغ ده هری که دیگه وان گولجی کن او تجار دبن په دمسال چاندنیا برنجه دا آفدانا برنجه تکن هر وها دشتن بوی رنگی به تایبت روجاوای کردستان بگر حتانی آلیه رخی باشوری ل باکورجی قسمن آلیه برفراد حتانی هرما مردینی لدشتان بهتر شکلین گربونی هه یعنی تل هنه گر هنه آنگو ام بیجن دناو چیان دا جوانا دبیجه زاگ جی وکی ناو زاگروسان کج و پیوا زاگی آتیه گرتن بلندی دشتان دا شکل گرتنین بوی رنگی هنه کو و اردنگاریا مدا جنگهوارن کو لوان درانان بهتر اف دران وکی جی پیروزگه به حسبینن بهتر وکی مزارگهن جنگهن وان در دورانه دشتکی بخیر و بر جبر حتانی چناره رخی عالیه دنی حتانی ویرانشاره و حتانی عالیه درکات چیه مادیش خو او رزایه جبوه جی هرم اکی تیرو تجایه هرما در دوره قرج داره لوی درجی کوچکی هاتیه چکرن دستان دورش عبدی دا 12 سوارن ملان لهمبری عربان شر دکن جنگ دکن نها من افجی هجمارت 2 4 6 8 10 11 یا بنیجی 12 بلکی کسی کو اف
کوچه دایه سر هفجیج بجیج دستان دوریش عفدی سود ورگرتیو وکی 12 پایا 12 سوار دایه سر هف طبی اف چکرن بوی رنگی بهتر جبو هرمن بوی رنگی دما جیه کی چوک داینن یعنی جی ام بیجن پس خودی دکن وکی انسان دیتباری بدیتن یعنی جی به تایبت جی جبو لگلگان بهتر کوچن برفره چتکش بو که هلینه خال سر چکن او به تایبت اکتیویته کی شوانانه چونکی شوان خوازا پارێزش خوازای حەس dike دناv خوازای da bêtir digere خوازای nas dike lewra jî ev çêkerên bi vî rengî dema we dinav خوازaya da dîtin bizanin ku ew bi destê şivanan hatiye çêkirin. تایبەتمەندیە کی برنامه جینگه هجی هەیە هەمە ئەم هەر بەرنامەدا بالێ dikişînin ser parastina xwezayê ango em bêjin paqijiya xwezayê lê sed heyf û mixabin hema li her derê bi awayekî neyînî em rastê qirêjiyê tên rastî destdirêjiya li ser xwezayê tên ha bendav çê dibe ha beraj çê dibe ha em bêjin dar tê birîn ha em bêjin xweza tê texrîb kirin li hin derana jî em rastê ew fişekên nêçîrvanan tên niha destê me de jî kovanekî jiwan heye gelek caran mercev hêvî jî kiriye însanê me bila di aliyê têgiştinê da serwext bin di nav xwezayê da bizan bi ku mafê her zindî heye di nav xwezayê da bijî çawa mafê însan heye her zindiyan jî heye ji bo jî nêçîrvaniya ku bi taybet li vê derê em bêjin firindeyên ku li vir dijîn li herêma Qerejdağê jîngeha Qerejdağê bila li wan nekin dojeh nekin jehrî li hemberî firindeyên vê derê her wiha ajalên Covidên ku di nava xwezayê da dijîn destdirêjî nekin دوی çarşovê de hişyariya me ji bo temaşevanên me guman jê nîne temaşevanên me ku bêtir medşopînin di vî alî de serwextin lê kesên ku evê aktîvîteya ku ez behs dikin ji kerema xwe ji kerema xwe bila ji vê aktîvîteyê xwe dûr bidin ji bo wê jî mafê me hemû zindiyan heye di nava xwezayê de em bijîn piştî mijara me bû nêçîrvanî û ew rexnekirina nêçîrvaniyê dixwazim behsa hem firindeyên ku li herêma Qerejdağê jî dijîn em bike bi taybet li vê derê bêtir legleg hene ew jî wekî me gotibûn ew ê vê derê koçerên ango şivanên vê derê ji bo wan jî jîngehî jî kevran dide ser ev ji bo xwe hêlîn çêkin her wiha çûkên wekî qijdok ku ji kevirê zef hes dike qijdok bêtir di nava kevirê de hêlîna xwe çêdike her wiha çûka reşik heye ku ji striyê hes dike ji ber ku Qerejdağ ciyê teqînî ciyê volkanîk bêtir bi striyê darên ku hene jî bi strîne ji ber ku strî di laşê çûka reşik da naçe ango reşçêle jî ji wan re rêbazekî din tê gotin lê ew cûreyên wan in çûka reşik di nav dara bi strî da bi hêsanî dikare hêlîna xwe çêke ew jî taybetmendiyekî xwezayê ye ku ew dara ku bi em bêjin bi strî ye deyndarê çûka reş e çûka reş jî heman demê de deyndarê wê çimkî ew denga xwezayê di navbera van her duwan de ye em bizînçila çûka reşik ew dar dertê û bi toxumê wê jî ew çûka zerik ango çûka reşik bi wî toxumê dijî. Dema behsa Qerejdağê bêkirin meriv dikare Qerejdağê têkilî sê bajarên Bakurê Kurdistanê bike hem Reha hem Amed hem jî Mêrdîn lê bi taybet têkildarî navê Amedê bêtir têkirin ji xwe dema Amed bê gotin yekser Qerejdağ û her wiha çemê Dîclê an got navê Dîclê evan her duwan bêtir têkildarî navê Amedê dibin ew jî xebatên wekî endemîk bin wekî em bêjin edebiyatî bin
her çarşoveda nave Qarajdağê û Diclê tê bikar anîn. Ji ber wî jî taybetmendiyek xwe wisa heye. Ev jî boneya ku Sûra Amedê, Keleha Amedê bi kevirên bazalt ên Qarajdağê hatiye çêkirin. Ew taybetmendiye heye. Ji bo wî jî têkildarî Amedêye. Tiştekî dijî heye ez dixwazim ji temaşevanê me ji we re ez behs bikim hinkî mijarê vekim jî di ser kevira Qarajdağê ya bazalt da. Hûn dizanin Sûra Amedê, Keleha Amedê bi kevirên Qarajdağê, bi kevirên reş hatine çêkirî. Ew jî taybetmendiya vê kevirê hem zivistanan germ digire û hem jî havînan hênik digire. Ev çi ye? Ji bo taybetmendiya kevira volkanîk e. Ji bo wî tedî em bêjin dema volkanîk tê behskirin, agir tê, germahî tê. Her wiha ew hênik jî digire û her wiha germ jî digire. Ji bo wê jî Sûra Amedê hemû bi tevahî kevirên bazalt ên Qarajdağê hatiye çêkirin. Lê hin kevir jî hene cureyên kevira Kirk û di nava Sûrê de hene. Kevirên çi ne ew? Ji bo kevirên nexişkirinê ne. Ew guncan ji bo nexşê. Nivîsên em bêje ser Sûrê be, ew nexşên dîmenên ku li ser Sûrê hatine çêkirin jî li ser bêtir kevira Kir hatiye çêkirin. Ev jî tê vê menê ku hawirdora Amedê derê Sûrê herêmekî bi kevir e û ew kevira Kir lê wekî derekî bi Kir, Diyarbekir, Diyarê bikir. Ev jî têkildarî ew nave taybetmendiya kevira Qarajdağê û têkilî navê Amedê û Sûrê ev e. Kurdistanê bi taybet Kurdên em bêjin herî kevin ê ku jîngehan kifş kirine, gundan kifş kirine bêguman koçerin. Ev der jî jîngeha wan e yekser dema koçer li çiyan bi cî dibin wargehên jîngehên bi vî rengî, hewşên bi vî rengî çê dikin. Taybet li Qarajdağê jî ev çanda koçeriyê heye. Li vir ciyê miqelê pezê wan e, ciyê koçeriyê li vir pezê xwe dikin miqel bi şevê dimînin. Her wiha ji ber ku ev der wekî zozan tê bikar anîn li vir bi cî dibin, da nakevin gundan. Min gotiye ji kifşkirina jîngehên çiyayî yekser bi koçeran hatiye kifşkirin. Ji ber wê jî ji xwe di zaraveya zazakî de ko wateya çiya ye, çêr jî çêrandina pez her wiha çêrandî însan re jî meriv dikare pêna sevke û têkildarê wî ye ne ji ber koçberiyê ye, yanî koçberî jî guhertine. Ji bo wê jî kifşkirina van derana bêtir koçeran kiriye. Ev der jî wekî jîngeha wan e. Ece ev taybet hewşên wisa çê dikin dema em bêjin heywana xwe bidoşin, miyê xwe bidoşin, deriyekî vedikin. Ev derî jî carê yek derdikeve mî ji ber ku berîvan wan bidoşin. Ew jî ez dixwazim bi dîtbarî jî nîşan bidim. Li vê derê mesela ev jî hewş e bi kevirên Qarajdağê hatiye honandin dora wê. Ev yanî rêbaz em bêjin yek li vir disekine hebî mî tê bi serî digire berîvan jî didoşe. Ew taybetmendî ev e. Di heman demê de ciyê ku pez miqel bikeve ew dibe wekî gubrê, ew pişkulên heywanan, pişkulên mî û bizinan wekî gubrê dibe. Li wê derê jî li ser gubrê şînayî çê dibe. Mesela bidînin hemû ev şînahiya çê biye şînahiya C ye. Çünkü ew vîtamîn di zibla wan de jî heye. Ji bo wê jî ev C dertê her wiha em bêje eger genim xwar bin. Wekî qadekî fire ji bo jîngehî li vir hatiye bikar anîn. Li vê derê herêma vê derê ku em wekî herêma Qarajdağê pêna se dikin, bi taybet di nav Qarajdağê de jî beş bi beş hin nav hene. Li vir heramî jê re tê gotin, zozanên heramiyê jê re tê gotin li berpala çiyayê Qarajdağê ye jîngeha koçeran e. Qadekî bi qasî belkî em bêjin
1000 کیلومتر کاره هیه اره 1000 کیلومتر کاره زیده اوامی جیتنن ده آلیه حساب اویدا ev min besa ev kirbûn ew kûçên kûçê dikijî ji ber ku dema heywanên wan li vir mexelketî bin yan jî li vir êvaran li vir derbas bike ji ber ku gur filan jî ew kevirên ku kûç dikin wekî însan bi dîtbarî dibînin ji ber wî jî ew ji xeteriya guran jî parastine rêbazekî parastinê ye ev jî bi aqilê însan pêşketiye kirine tecrübe ji ber ku tecrübe kirine û ji vîya feyde dîtine lewra jî wan kûçan me gotiya dide ser ev jî rêbaza koşê ciyê ku koçer lê deynin ji bo avdana heywanan jî û her wiha ji bo pêdiviyê xwe jî bidînin bîran vedidin. Ev bir jî bi qasî metrekarekî wisa fire ew dikir dora wî jî dihonin lê ji ber destdirêjiya serxwezayê ji ber ev sondajên ku lê dixin vê herêmê jî yani tesîrdar bûye ji ber wî jî ava van deran jî kêm bûye. Mesela li vir bîrekî heye li pişt min jî ciyê koçeran e lê ev av zû habiye. Ew jî sebeb çi ye? Em her gav û wextê dibêjin ji sondajan ra ji bendavan û filan bêvan re em dibêjin na lê divê însanê me jî hinkî têgîştî bi divî warî da li vir jîngeha însanan e jîngeha heywanên kov ye ji bo wê jî lazim e av jî hebe lazim e çêr jî hebe lazim e xwarin jî hebe pêxwarin jî hebe ji bo wê jî cî ku av lê tune be jiyan jî li wê derê tune. Tamaşavan canha valla şuvanı niyan kıra nane te hem dike az nane te bıkım te birşim saat çana te çi mali? Na xwariye abi. Tena xwariye? Tena xwariye çav be? Çova xwe bigre? Çova xwe Tu nan dedi miyan jî? Na. Na miye te ku mesaj na heskene ye? Em nadimî. Te ku tu mesaj wan ki henin? Mesela tu bangîkê ber tebe destok bibe? Gişin. Giş ew ne? Navê te çi bû? Navîm Şiyar. Navê te Şiyar e? Valla tu şiyarî. Erî. Herê şiyarî navekî xweş e ne wisa? Xweş e. Erê valla xweş e. Çend salîn tu? 15. 15. Şivantî zehmet e ya na? Na. Tu bi çanda şivantiyê zanî çanda şivantiyê ji ku tê? Na. Tu nizanî? Ez te re bêjim. Bivê. Tedî li welatê me hin cî hene pîroz tên hesibandin. Yani cîwekî ziyaret dihesibînin. Erî. Bêtir wan ciyê ku ziyaretin kesên şivanin dizanî? Şivan însanê pîrozin. İnsanê safin, însanê paqijin. Erî. Dikarin çêyî li însan bikin. Xirabî ji wan çê nabe. Ji ber wî jî însanê berê ê ku şivan mezelê wan kirine pîrozgeh. Ji bo te jî bila bibe nimûne û bîra te ve ti jî ji bo me pîrozî. Baş e mala te ve beş bû xwarinê jî. Li Qerejdağê hin darên xwezayî yên fêkiyan jî hene wekî yek ji wan Tiok e
تعویجی تی گوتل هن هرمندن اجا دما پاییزا پاشین دا توک اوید به نرم دبه با آب هوای را نرم دبه چونکی بریاوی حشکه گاوا نرم دبه بهتر جخوارین را گنجانه تی چنین و هر وحاز بو زوستانا جی انسان بکاربین بخون وکی حشکه میوه بکارتینه تایبەتمەندیە تەعۆکێژی ئەvە ji nexweşiyên hundirîn ra gelek baş e bêtir ji bo ew organên rodiyan paqij dike ew taybetmendiya wê heye ji ber ku teok hem aliyê şekerî insanda jî şeker ra jî baş e yani bêtir taybetmendiya wê ku ji bo rodiyan e herçendî li ciyê wekî qerejdağê ciyê volkanik darên strî zêde bijî تعوک جی یعنی وکی استریه لی تن اون لی انسانه کو تنه و داره شاغ واندارانه جد کن شکره مخواه بلا ضرار ندن شاغ داره گلیه می جه نکن بکاربن به دستان تعوکین خواه بچنن لی دما گلی جه کن او دار ضرار دبینه سال شوندا ادی دبه کو تعوک نگرش فیکی نده جیش بوی جی لازمه دما ام دنا خوازای دا بگرن ام لرحتیه خواه تنه مزنک ام حسابه پاراستنا خوازای جی بکن çünkü ev dar bi destê insanan natiye danandin ev xwezayî derhatiye çûku firindeyên ku li vê derê firiyan ji devê wan ketiye vê derê û di nav van kevran da derhatiye yekê avê nekiriye ber yekê em bêjî wê neparastiye ji bo wê jî hewce nake yani insan bê guliyê wê jêke ji bo wê jî gava duwan rewşên wisa da insan ji xwe bê yek jê biçine qasî çengekî kulmekî dikare bigire yani. Di nav xwezayê da hin taybetmendî hene însan bixwaze jî nikare şiklî çêbike li ser keviran bêtir çalkên picûk hatine çêkir wekî sarincan ew avên demsaliyên ku bi av hewe bi barînê tije dibin ew jî însanê ku di nav xwezayê da dijîn her wiha li van derana koçerî û her wiha şivantî dikin evan avan ji bo wan ji bo heywanê wan gelek bifêde ye em bijî wê tîbûna xwe bi vana derbas dikin însan jî ji ber ku gava bi meriv ra bijî amûrekî tasekî yan qedehekî bardağekî tune bi meriv wîsan quriç dide ser ez jî mixwest ez înkî ava wê tehm bikim. Herêma Qerejdağê bi taybet demsalên zivistanê da li Kurdistanê yekser ciyê ku berf lê dikeve çiyê Qerejdağê ye. Her çiqas çiyê Araratê, Ango, Girîdax bêtir aliyê berfgirtinê de bi nav û deng be lê Qerejdağ jî li herêma ku lê ye ji ber bilindahiya xwe yekser berf li çiyê Qerejdağê dikeve. Niha jî li zlûtkeyê çiya spî bûye. Ji xwe li Qerejdağê pîsta kaşûnê jî heye. Dem û çaxa me wekî ekîba jîngehê ji bo bernameyekî wîsan em kaşûnê jî çêkin li vir çê nebûye lê di demên pêş da em ê balê bikişînin ser ew pîsta kaşûnê ku li Kurdistanê yek jê li Qerejdağê ye em ê behsa wî jî ji we re bikir di demên pêş da. Piştî me behsa kaşûnê jî kir li her wiha li Hezarê li Xarpêtê her wiha li palan dukena Erzerûmê jî her wiha li Colemêrgê jî pîstên kaşûnê hene. Qerejdağ yek ji wan e ji ber ku ev avhewaya vê derê bêtir ji bo zivistanê guncan e û berfbarîna vê derê bêtir berf digire ev çalakiyên aktivîteyên civakî li van derana jî têne çêkirin.
خوازی لچیای شنگاله لبا دورش عبدی بوما لسر پشتا حسب بوز لدشتا موسل بوما دما دورش بریندار دبو بکت اما بن چنگی وی و بر بچیای کردستان و برجور چوما من جرا بگوتا بنیره وای به هزاران عدوله و 12 هواری هنه من جرا بگوتا لوان چیای کو خداوندان لی تخت خدانیه راحت و آرام رازه من جرا بگوتا مرن جکوته و چاوته بلا به ایدی خمان نخواه یا کو هاتیه اره کرن کردبون و جیانا آزاده ایدی ابراستیه ابدیه هند زانن دما بسا قرجداغه و بسا شنگاله بکرن بگومان یکش لهنگ کردان دورش عفدی ته بیرامره و هر وها وکی 12 سوارن کرد سردما بردا کو آخا کردستان اف هرما پیروز ج عربان و دجمن کردان پاراستنه تنه دورش بلکی لسر زمانان اویناوی عدوله نابراوی پاشای ملان هر وها ام بیجن عبدی ملهم ببخشن خوازا تشتکی بسایه تکلیا مرو و آجال ناف خوازه زودترین شد بن هاجی می شکل سر چاوه مدانی جبروی جی از آزادی زندیان جهر تشت گرینگ تره لوراجی دوی ام میشه آزاد بکر شون داجی ام به آخفن دورش و 12 سوارن کرد کو لهمبری عربان تید کوشن به برای خوا سادون هر وها به دست براکی خوا افر دیسا دست براکی وی چیلو و 12 سوارن دن کو بسر دکون لور دجمن کردان تیک دبن گوتنا دورش آداوی کو دما دست براکی خوا افر را دبیجه پشتا مبده گری عطشانه بره مبده چیای قرجداغه گوتنا ویا داخوازا ویا داویه ج دست براکی وی دورش بویا نمونه جبو دیروکا کردان وکی بیا چافکانیه کی ایلهامه هر وها ده ایریشا سر شنگال دا چتین دایشه دما بسر شنگال دا گرتن جی چکدارین کرد 12 سوارین وکی دست براکی دورشو عدولان پاراستنا آخا پیروز پاراستنا شنگاله چیای شنگاله کرن قرجداغ جی یک جوان چیانه یک جوان چیان تایبته ام ایرو وک اکیبی هاتن هری ما چیای قرجداغ مجوره بسا هاوردور قرجداغ و تایبتمندین بدره کر ام باورت کن برنامه مچکر کری وجی هات ام حاول بدن هفته یا بیل جنگه هکیدن اول وارگه هکیدن دیسا در که پیش بریوه حتی نیوه دمه هر شاد و بختوار سلام و حرمت